Firanse, dibe hevpeymaniyek navnetewî bo sernîsûniya rejîma Îranê pêk bê. Gabriel Attal, serokwezîrê berê yê Firanse ku ji nû de dixwaze bo berbijêriya li hilbijartina serkomariya Firanse amade bike, roja çarşemî yazdehê Şibatê li hevpeyvîn digel Radyo Firans Interê de daxwaz kir ku Firanse rêberatiya çêkirina hevpeymaniyek ji welatên sozdar bo sernîşûniya rejîma Îranê û azadkirina selkê Îranê li bigire stûyê swe. Herwisa navbirî daxwaza dariştina lîsteyek hûr jî nasnameya berpirsên rejîmê kiriye ku rol li kuştin û bidarvekirina xelkê Îranê de hebûne ku li paşerojê de derfeta dadgehîkirina van bê dabînkirin. Navbirî ragihandiye ku bo konaksa piştî guherîna rejîma Îranê beranmeyek bê dariştin da ku ji kevîmîna şerê navşweyî û egera çêbûna keyranan rêgirî bê kirin.